گر li Parîsê jiya bam. گر li Parîsê jiya bam. Min li her kolanekî şitlek dişewtan, li her taxekê camê erebekê dişkand. Bi rengê sor li ser camxaneya hemû markêtan dinivîsî û firçeya Salvador Dalî de anî û mal bi malên wî bajarî sor dikirin. Dar û kevirên Şanzalîzê weke kevirekî xwînî li ser gopika qendîlê piştî şihadeta her gerîlayekê dine xişand. Li ber derê her malekî alayekî Kurdistanê diçepand. Ger li Parîsê jiya bam, min bi rengê reş li ser rawestgeha otobûsan dinivîsand. Hûn bûn we sakî spîko îmza kir li Lozanê dîroka Kurdan gihande îro. Ger li Parîsê jiya bam, niha weke Eliya Macîd çendîn jinên porzer û çavşîn hene tazî dikir û alayekî Kurdistanê li wan de aland. Ger li Parîsê jiya bam, çi lampeyên bajêr hene bi kevirê darlastîqê dişkand û li şûna wan ki te sola gerîlayekê şehîd heldivasî û ji bo bangewaziya mafê mirovan dikire sembola afirandinê. Ger li Parîsê jiya bam, kolîsa ser dîka şanoyan têk dida û posterên hemû pêşangehên hunerî pirtî pirtî dikir. Ger li Parîsê jiya bam, ji dûr ve hemû bejdar bûyên konsera dida berkeviran û ji wan re digot. Mandawiya Mozart, Bach û Chopinê we ragihand. Ger li Parîsê jiya bam, min zenga berderiyê hemû malan lê dida û digot lazim e hûn hemû defekî bêdeng bin. Îro Qasımlo li bilindtirîn dêra bajêr naqûsa Şînê lê dixe û ji ber terora sê jinên çalakvanên Kurd dîroka we dixe şêr pirsyaran, bajarê we diherikîne. Ger li Parîsê jiya bam, min şahkîlofîsê yekim ji gorê derdixist. Jê re digot lazim e ji bo meznahiya şerefa şahnişîna Rojava bi Şazade Lûîsê re li pêşî bimeşin û darbesta cansizê hilgirin ser milan. Ger li Parîsê jiya bam, min alb ji cihê xwe la dida ve diguheste nava odeya Apo li girava İmraliyê û dikirek gelhek ji bo Bakurê Kurdistanê bi zillehekê îvil dixiste ser aliyekî û agirê Newroza îsal dibire ser Mont-Blanc. Ger li Parîsê jiya bam, her îro min programa îkrana hemû tîviyan hak dikir û peyamek ji bo Kurdan dixiste ser îkranê. Werin em tev sibê li ser gora Şarîlman dest bi xwepêşandanê bikin. Ger li Parîsê jiya bam, min bi yek rojê topografiya galê hildiweşan di nava hefteyekê da demografiya şahnişîna Rojava dişêwand. Ger li Parîsê jiya bam, min çil rojên sersaxiyê dibire mala Oland û jê re digot ji ber çi li wî bajarê te ku ji bo ocelan konektê da nebû, niha tijiye ji gule û terorîst û sloganan ji bo terora gelekê bênav û nîşan û bênasname. Ah eger li Parîsê jiya bam.